Bismillahirrahmanirrahim. Dibê hema te hemû kesî dikê kafir. Kî tê ber te tu jê dibê kafir. Ez hemû kesî nakme kafir. Ne ku însanekî ku dijminayê bi Îslamê re bike. Yan henek û tinazê xwe bi Îslamê bike. Yan îftîra û bêbextiya li Îslamê bike. Li şîar û sembolê Îslamê, li kîtaba Allah Teala, li şerîeta Allah Teala, li pêxemberê Allah Teala Muhammed aleyhissalatu vesselam heqaret bike pêva ez ji kesî re nabêjim kafir. Ê ku va tişta bike Allah Teala jê re gotiye kafir mecbûr em jî jê re bêjin kafir. Û dema ku em dibê kafira ne ku em dê herin wî bikujin. Lê ê wa wextê ku yek partiya we rexne bike ne ji partiya we bê hûn wî xayîn îlan dikin hûn dibê heqê wî kuştin e. Ava ji ber ku ez partiya we rexne dikim. Ez ne ji partiya we me û ne ji hemû partiya me jî. Lewra hemû partî li cem dînê min di bîr û baweriya Îslamê de taxût in. Îlah û Rebbê batil û sixte ne. Ez mecbûr im ji hemû re bê la îlaha ez yek îlahekî we qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve û Muhammedur Resulullah Muhammed Resulê wî ye. Hûn min tehdîd dikin. Di yoruma de, di weşanê zindî de û vir de wê de hûn tehdîda ji min re dikin. Eşkere eşkere. Ne bi dizî, ne bi dolaylî. Li cem wê xayîn heq û mafê jiyanê jê re nîne. Qeyê ku ne ji we bê bû xayîn. Ê 3 milyon însan Kurd raya xwe ya xwe nade partiya we. Naxwe êdî tev bûne xayîn. Heqê teva kuştina. Qey yanî gavan we ez kuştim. Wê êdî Kurdistan ava bibe. Yanî we Kurdistan ava kiriye û min nehiştiye. Maye li ser kuştina min hûn min tehdîd dikin. Yanî got we ez kuştim. We zimanê min we birî li ser xwe tamam êdî Kurdistan ava bû. Ti pirsgirêka we namêne ne wilo. Bi van tehdîdê we ez dev ji dawa xwe bernadim. Hezar rihê min jî hebe. Hemû fida bê diriya Allah Teala de, diriya Qur'anê de, diriya Muhammed de aleyhissalatu vesselam de. Ji xwe rihê ku Allah Teala daya dibê ku diriya Allah Teala de herê fida bibe. Allahu Ekber. Eger tiştek bi min were welew di binê trênekê de jî ez bimênim sûc sûcê va kesê ku li ser medyayê min tehdîd dikin. Va êdî hûn wan nas dikin.